Dem baş em ji bajar İstanbulê li gel wenin li kolana kafeyên Kurdî em li gel wenin hûn dibînin ku kilama dengbêj Şakiro ji niha lê di li pişta dengê Kurdî vê kolanê gelekî tê me. Ber bi 15 gulanê cejna zimanê Kurdî ve em diçin û bi taybetî li bajarê İstanbulê ku derdora 5 milyon Kurd lê dijîn ku wek bajarê herî mezin ê Kurd lê dijîn tê naskirin bi sed hezaran xort û ciwanên Kurd ku temenê wan emrê wan derdora 25 30 salî danin û li İstanbulê ji dayîk bûnin û mezin bûnin henin niha em jî li kolana kafeyên Kurdî li gel wan yek ji wan ciwananin Enis Aktaş wê li gel me ve pêşî em tenaz bikin tu kî çend salî pêşî em tenaz bikin kerem. Navê me Enis Aktaş, ez 25 salım. Ez yek salî bûm İstanbulê datım. Memleketa me Agiriye. Ez ê Meyteyê da bûm. Ez ê kurmacî hîn dibûm. Li üniversite hîn bûyî li zanîngehê. Yani heya 20 salî yek tu Kurdî nizanbû. Çima dê bavê te hînê te nekirin? Çawa bûyî? Mal da Tirkî xeber didim. Ez ê Meyteyê da çûm. Hevela me mirahîn kir. Hevalat te keç te fêrî Kurdî kir. Ev 5 sal tu Kurdî zanî dî. Tu hew didî ku zêdetir xeber bidî Kurdî çawa ye? Ez dixebitim zimana min zaf xaşnîne. Dixebitim jî daha iyi nasıl olabilir nasıl? Baştır be ji bo ku baştır be. Tu çend ziman zanî Enis? Mesela İngilizce te bawerim heye. Çend ziman tu zanî û kêmasiya Kurdî tu xuda dibînî? Erî çar zaman dizanım. Tirkî, İngilizî, Almanî, Kurdî, kurmancî. Enis mesela pişe çend meha em carkî dinê werim. Kurdiya te wê baştir ve dibêjim. Erî Dewrasiya roşna mesela cejna zimanê Kurdî. Hêviya te çi? Mesaja te çi? Erî ez ê bira bixebitim xeber didim. Wira herim xevel bûyinim. Kurdî xevelek bûyinim. Bira kurmancıya me bê çêtir. Baştır be. Baştır bu. Enis katı jî wer bak kalkete Mam Muhammed jî li vê derê ew jî kalkê Enis Mam Muhammed merhaba iştera te neviyê xwe niha baş e Kurdî ke em zêde dizane hîn dibe înşallah wê baştir hîn bibe. Tu çend salî Mam Muhammed tu li İstanbulê yî? 30 سال هي از استانبول ما 35 سال هي We çawa dev ji zimanê xwe berneda çanda xwe we çawa ziman hînê zarokên xwe kir? bir nekir bir türlü ifade da bir nekir zaruke mec bir nekir gazaruke me gişkiji zaman awan kurdi per qaşa Zarokê te zane lê rewşa neviyê te çawa yî? Tu bi kîjan zimanê wana xeber dî zêdetir? az Türk bir haberdim valla hey kurmancı hey Türkiye hinek nizam ama an nizam Türk kurmancı zaruke bis'a neve min hene gişkiji kurmancı zanın ama haber nadın ram haber nadın Li İstanbulê rewş çawa yî? Nan ciwan, xort, zarok bi zimanê xwe radibin ya bi zimanê Tirkî? ne zamanı خوش رادون ya Türkiye radon. Dejna zamanı kızım belki piroz bir. Çe beşim. Halka alemi tişek baş bede ona. İttifakik bide kurmanca. Kurmanc bir ittifak. İttifakik bide kurmanca belki خلاص ke. Galû ku nevî jî li gel hebûn em dimînin ku bi saya platformên dijîtal bi taybetî êdî fêrbûna zimanê Kurdî jî her ku diçe hêsan dibe, asayî dibe û her wiha li İstanbulê jî Enstitûya Kurdî ya İstanbulê heye her wiha kursa perwerdeyî ya îsmekî ya şaredariya İstanbulê heye li wan diyan jî xort û ciwanên Kurd yên İstanbulê jî ê ku dixwazin fêrî ziman bibin zimanê xwe pêş bixin wan deveran jî dikarin Kurdiya xwe bi pêş bixin.